Çekî viyana welatê jî bawerî heye. Û ev e çi ye? Ev e aloyê min e. Ji xîna şehîdên me ye. Yê pîroz ez difin û ez sozê dime vî aloy. Ruha min gorî wî ye. Ruha me gorî wî ye. Dayê welat şirîn e, ez sondxarî me. Bînerên hêja, êvar baş, dem baş, hûn bi xêr hatin bernameya min a Tembûra Mîtrayê. Me bi vîdeoyekî gelek watedar dest pê kir ji ber ku îro roja pîrozkirina alayê me ye û min xwest bi wî vîdeoyê dest pê bikim ku bi zarokên xwe re ez dizanim ku Wê pêşerojê pêşeroj destê zarokên me ne, xortên me ne, ciwanên me ne. Lewra divê ku em hemû piştgiriyan bikin ku zarokên me ji welatê xwe, ji alayê xwe, ji zimanê xwe hez bikin. Ala rengîn ne ku tenê sembola azadî, rizgarî û serxwebûna Kurdistanê ye. Her wiha bi dehan sal in ku pêşengiya gelê Kurd dike û di xebata azadî û serbestiyê de ala rengîn nirxekî netewî ye. Ez bi dil û can, ji dil û can vê rojê Roja Alayê Kurdistan pîroz dikim û alayê xwe maç dikim. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Îro mêvanê me nê mêvanek me gelek rêzdar heye. Pêşiya ku ez wî bidim naskirin ez dixwazim ku em bi klîbekî dest pê bikin. Pêşî klîbê lê binêrin, dûre xêratin bikin. Fermo. Belê me bi klîbekî dest pê kir û di klîbê de mêvanê me jî heye û em ê niha xêrhatin pê mêvanê xwe bikin. Mêvanekî gelek wek min gotî rêzdar e, berhevkar e, lêkoler e, wênegir e, dengxweş e û gelek gelek çalakvan e. Tu bi xêr hatî, ser seran hatî. Xêrdar be, spasiya we dikim, gelek memnûn tu jî bi xêr hatî. Gelek spas. Tu baş î? Spasiya we dikim, gelek memnûn. Silav û rêzên min bo hemû guhdar û temaşevanan heye. Her bijî. Em jî gelek spas dikin ku te xwest ku bi me re bibî, di vî bernameyê de pêşdar bibî û ku bînerên me te pêtir nas bikin. Bi rastî ez gelek kêfxweş im. Her bijî. Baş e, em dest pê bikin. Wek em bêjin pirsa yekem, wek her tim behsa xwe bike. Seyda Goyan kî ye? Û dûre behsa xebatên xwe bike. Ez dizanim ku te tu ev çend sal in, gelek gelek sal in ku tu gelek mijûlê li ser çand û huner û dîroka Kurdan î. Ez bi ser navê xwe gelek gelek spasî dikim, gelek karê karên pîrozî dike. Fermo. Gelek memnûn spasiya we dikim. Ez ji navçeya Goyan im. Tu zanî sê navê wî hene. Bi rastî jî em nizanim kîjan nav bêjim. Ez dibêjim navçeya Goyan, Seyda Goyan, mebesta min ew Goyan, çima Goyan? Mebesta min ew bû ez hinekî bala raya giştî bikişînim ser vî navî di arşîvên Osmaniyan de û em bi xwe yanî navê me Goyan e, navçeya Goyan hem navê Sur Jingê ye û hem jî navê wê Hozê ye. Hoz û eşîr e. Lê niha em bijîn navçeya Goyan ji 37 gundan pêk tê. Ji van 37 gundana sê jî Nastûrîn, Keldanîn û 34 jî Misilman in, Kurdê Misilman in û hemû goyîn e yanî em bijîn ji yek hozê ne, ji yek hozê pêk tê û ji sê newalan, ji sê geliyan pêk tê. Ez ji geliyê naverastê me. Vêca ji van 37 gundana gundekî Qilaban wê derê bûye navend wekî em bijîn bûye navçe. Ê di resmiyatê de Uludere ye û wekî din Qilaban e û ema wekî dî giştî navê wê giştî dîrokî Goyan e. Demê min nage ez bêje ez Uluderelîm, Uludereyim û Qilaban jî yanî em di nava xwe de yanî wekî gundekî dizanîn. Lê em nizanim yanî ji wê çendê sê navê wî yên heye. Navê wî yê dîrokî Goyan e. Navê wî yê em bêjin resmî Uludere ye. Fermî erê. Belê. Û Qilaban jî cihê ku lê bî navçe. Wek em bêjin qeymeqamî ew wisa. Belê. Ji 93an min dest bi wekî amatorî min dest bi karê xwe yê lêkolîn û berhevkirinê kir. Çawa bi destpêka valakirina gundan min dest pê kir. Ew jî yanî ji siruşta min hat. Yanî wekî dibêjin aşê nezana Xwedê digerêne. Min jî hema wisa ji ber ku ji binemalekî niştimanperwer dihatim. Binemala me hemû pêşmergeyên Barzanî bûn. Em zarokatiya xwe gelek em bi serpêhatî û serhatiyên şoreşa Barzanî wextê çûn û hatin em bêjin pêhnvedana xwe dikirin li koçk û cemaetan em ji wisa me li koşa dirûniştin behsa şoreşê dikirin. Hêdî hêdî ev di mejiyê me de cihê xwe girt. Ê bêje ew jî ji wê çendê hat ez milekî karmend im memûrê dewletê me û min berê xwe dayê ev gundane çand, huner, kultur, edeb, jiyan di gundan de ye. Piştî evane vale bûn wê wekî tu hinarekî li kevirekî bidî, şikêrekî bidî, her livekî biçi derekê. Edebiyata me jî oral a, bi devkî ye. Evane her yekî wê bi derekî bikevin. Pîremêrî me, xaltikên me, met û xaletên me û bav û bapîrên me evane. Piştî demekê wê pîr bibin, wê bimirin, wê bên jibîrkirin. Ez ji hema wisa bi lez û bizav min wê bizavê xwe kir weke ma defter û qelem kir wekî derwêşan. Min pêşî ji mala xwe, ji cîranê xwe dest pê kir, piştre bû taxa xwe, piştre gund û gundên cîran min wisa dest pê kir. Hêdî hêdî yanî wisa. Yanî ne tenê di beşekê de min kar û xebatê xwe kir, Tedî wextê mesela dijî agir malekî bikeve tu taybet tiştekî nabijî, tu bêjî ez ê biçim vî ji agir xelas bikim, tu biçî tê bişewitî. Îja em jî wisa ez jî wisa bûm. Di dewrekî gelek dijwar de bûn, kuştin, girtin, windakirin wekî tu qurtekî av vexwe ew qas hêsan bû. Min pêşî xwe ji mal parast, ji bo ne ku ew guman ji wan re çênebe. Çunku ez nû memûr im, ez nû zewicîm, zarokê min ê heyîn, girtin kuştin wekî tu avekî vexwe wisa hêsan e. Ev tiştane ev tê bihese wê xuşûş bikeve dilê wan, wê bi guman be. Min pêşî xwe ji wan parast. Ê wextê ez diçûm ba dengbêjekî ez li rastî kêşeyeke dî dihatim. Ew dengbêj mesela digot niya Acaba ev çi tişt e yanî ev ê hikûmetê ye tişt hal alî hikûmetê de hatiye ê heta min xwe bi wî da naskirin ya û digot tamam tamam hadê baş e xalo mamo ya û digot ew qas mesela bêjî televîzyon de stranê wekî li gorî wan bêjin rap pop jazz nizanim ê muzîka nûjen modern heye çima tê wan stranê me yê pîremêr û pîrejinan dibêjî ev jî yanî problemek bûye. Bêjî rast e. Ey ew ji xwe karên te ku hinde ku te cûrecûr wisa ket daye karên li ser huner û çand û dîrok. Min jî wisa wek bername xwe de wisa wek xal çêkiriye yanî daye bi rêzê. Lewra bi mijara yekem dest pê bikin. Mijara yekem ku di jiyana te jî gelek cih digire vê gavê bi taybet muze ye. Êca pêşiya ku em dest pê mijara muzeyê bikin em vîdeoyekê binêrin ka çawa te dest pê kir bi avakirinê. Em lê binêrin. Berê ku dest pê bikim, yanî ew lêkolînên min berhevkariyên min ên folklorîk ên tekst bi tekst û oral Yanî hûn ê di dîmenan de bibînin çend qeder ew zehemetiyên min û ew berhevkirina min yanî wekî hev wekî hev e yanî ji hev ne dûr in. Belê, wê bide xuya bê xuyakirin ji xwe. Em wek min gotî bi vîdeoya ka çawa serî da dest pê kir bi avakirinê ku em bêjin bawer im zarok û xortên gundê te alîkarî kirine wisa ku bi avakirinê. Ka em lê binêrin dûra em serê biaxivin. Hadi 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 Belê. Dîmenek gelek xweş e bi rastî. Ew seretayî da ku gava te ji bo muzeyê biryar da ku tu muzeyekî vekê. Muzeya bi navê etnografî. Ez bi xwe bi wateya etnografî dizanim lê dixwazim tu bêjî çima bi navê wî û gava tu qala wî muzeyê bikê em ê wêneyan jî bêguman bidin li ser ekranê bi dengê te em ê bihîzin li ser muzeyê ka çi çawa ye. Wextê min dest muzîk kir min zanî wê di nêv destê min re rom bibe wê wê geşedanek pê çêbibe. Di dîmenan de jî li taqê dîwê jî belî ye hinek ew kelûpel li wê derê heye. Min ew tişt pêşî min danîn. Bibûre vîdeoya ne ev vîdeoya paşra ye paşra em ê bidin nîşandin. Bila vê gavê wêne hebin em ji rejiyê belê. Bila wêneyên muzeyê bidin nîşan gava ku tu diaxivî serê ferman. Belê min kar û xebatên min Tişta min li kû derê çi tişt dîtiye bi pêşî li cihê wî wêneyê wê ez digirim û tênim boyax jî dikim eger cîla bi cîla dikim û ew yaxe dehne danê wê lê dikim tekûz dikim û li awakî bê tişta ku ez bînim ez hîç destkarî lê nakim çawa min dîtiye ez wisa wêneyê wî digirim piştre ez tênim cîla dikim û boyax dikim rizînê diparêzim û li wê derê di muzê cê dikim û min dixwest ez tiştekî dî jî yekem belkî di dîroka dinyayê de jî belkî tiştê wisa çênebûbe yanî ew hem bi vîdeo tiştên min kirî hem bi vîdeo hem bi foto min evane îzbat kir wekî belge min kirin di pêşerojê de ew kelûpelên min ku min ser gilêşê dîtî min di govan de dîtî min yan jî yekî xêra xwe dayî min ez wisa digirim min dixwest ez pirtûkekî wisa ji amade bikim û dênim muzexanê ve yanî ew nifşên pêşeroj bizanin ku min yanî ev muze ne hema wisa ji Asîmanan de hatiye wê derê, bila ew zehmetiyên min, ew xwemxurî û keda min bibînin ku belkî yanî hinek pirs xal dikevin wan serî wan pêş bibin. Mexsed ew bû. Rast e, te baş kiriye. Bawerim hinek pirsgirêk heye ji ber ku min min dixwest wisa wêneyên muzeyê pê ser ekranê. Lê em niha behsa wek te gotî ka çawa tu çiqas wext didê û zehmet dikişînî û heta ku gund û gund digerî ku wan em bêjin tiştên kevn bibînî û carna wisa zehmetî jî derdikeve, astengî jî derdikevin. Ez bi xwe min dîtiye yanê ka çiqas tu zehmetiya dikişînî. Em wê vîdeoyê bibînin baş e bawer im di rejiyê de ew vîdeo amade ye. Dûre em wêneyên muzeyê jî bibînin. Fermo. Tu dikarî serê biaxivî ka li vir çi dikin fermo? Ha belê. Ev e gundekî hatiye çolkirin, 94an hatiye çolkirin. Ew çerx çerxa aş e. Ev e ji 94 heta ve 27 sal, 26 sal e. Ew çerxa ya ku av dizivirêne li wê derê ew aşek bû, aşê gund bû. Baş bû em bêjin darvan pê nehesiyane rastî wê nehatin ew tedî robar e çemekî ji boş e çemê mijîn e wê derê bêjinê an wê bibiriban wê dan ser pişta hêstira xwe kerê xwe wê bişewitandiban. Tabii evane her yek wextê mesela pê hesiyan min tiştekî wisa kirî hatin mesela telefon dan wala filan tiştê li derê filan derê tiştekî filan derê hinek Bija em ez giran bû bi qurs bû bawer min nedikarî tenê bi serê xwe bênim. Ew hinek hevalê min gelek alîkariya min kirin. Hem şofêr bû hem ereba wî jî hebû. Alîkariya min kirin. Me wî jî ji mirinê rizgar kir. Em çûn min du qotî ew cîla nizanim çî navê wî dibêjinê. Min lê kir ji bona ku ew biparêze hinekî rizî bû nêvo wî sarma û germayî hinekî zarar dîtibû. Belê, belê. Vêca hinek yani piştî ev kar kar û xebat mesele hinek jê mesele min sê cure însan dîtin rastî însanan hatin. Hinek jê xwebexş tiştê ji mala xwe ve em bêjî wekî di mala xwe ve kirî anî jê ve kirin raberî min kirin wekî xwebexş teslîmê. Min kirin got ev bila li muzê betin wekî dê li mala me betin tiştên bila li vê derê dewlemend e muzeya me ye. Hinek jî min ew kelûpel kirîn hinek jî hema got ez nadim. Hema ez nadim. Erê hema nadim. Bica hinek jî min dizîn yani min hinek dizîn yani dizî çawa min min dixwest ku em nadên. Roja paşê ez çûm di goba wan de derê de min danî min danî wê derê. Ji bona ku ez nebim dizekî navdar yani navê min derdikeve min danî mizexanê û min got were wala min dizî wayê vê derê bica tu bixwazî ê got teyê birê me ez çi bikim wala êdî şerm kir ji vê derê. Belê. Bica hinek jî elimîn evane digot ha ba Xwedê Seydê bî ticarî antîka antîka firoş. Belê. Cerê avêtî govê de ez diçim yani em bijîn haca hezîra we pîsa pez û dewaran ya bi salan ser ve hişk bûye ez diçûm min danîn ya vî bide min na wala ez nade dem diyare me qîmetî wî nedizanî ka tu hinde yani buhayekî mezin yani eger normalin de ez çûbim min hema pehîna xwe lê dawa bikiriba çar parçe jî dengê xwe nedibî çunku avêtine lê min dest Min dest avêtê ha na wala ha me nezanê xwe şîret dike wala. Ez nadim. Belê. Belê. Hinek jî hinek jî hatin ji muzê ji tiştê xwe birin. Got em nadin. Got bila xatira bav û bapîrê me îla min got min xatira bav û bapîrê dawla min min ê ji govê anî min ê cîla kilîdanî bê dê qene nebêje xatira bavê min e. Erê. Avêtî govê de tê bêje xatira ye. Herî Belê. Ev kewar ev hem kewarê wisan yani em bijîn kontirîn kevintirîn kelûpelên tê de bawer ke ji 1700 deriyek deriyekî yek parçe ji dara gûzê ye bi îmkanê xwe yên hingê êdî bi tavşo bi çawa çêkirine çunku ciyê wan tavşo jî belê diyar e 1700 de hatiye çêkirin û yek parçe ye û orjînal hatiye parastin û gel kilîta wî ewa bi dar bi şîfre ye bi tiran in ew jî parastiye li wê derê ê bijî em bijî yek kev herî kevin 300 sal e û carek jî ya dest xetên dayikên me yên Êzidiyan carek wê derê çunke ew remza roj û tîrêjên wî li her sê dormedorê cer heye û ji teqrîben dora 1800 de hatiye çêkirin. Yanî belê tiştên heta bêjî salên notî û heta ber Paş ve em biçin heta 1700 ê. Kelûpel hema bêje her tişt tê de heye. Nêzîkî hezar parçeyê li wê derê hene tiştên. Hezar parçe heye li vir. Belê belê ya evane dîmenên berê ne kevn hene. Tu niha biçî yanî du qat sê qat min zêde kiriye. Êdî cih tê ve nabe. Aha. Ma ew xanî belê ew xanî min ji bona çi min wisa min restore kir. Min zanî ez ê wê tişt hebin. Niha gelek tiştê min di mexzenan de vehilaniye, mala birayê min min hilaniye. Çunku cih nabe ez naxwazim wisa ma wekî etaran wisa ma bavêjim ser wekî dixwazim bi hinekî piçik bi dîmen jî yanî xweş bitin ez rayêxistina wî jî yanî xweş bê berî çav ew jî girîng bû. Rast e. Yanê vê gavê di jiyana te de yanî tu wextê xwe piranî wextê xwe didê muzeyê. Erê ez wisa fehm dikim. Belê belê tu zanî ew evana ev xaniyên me yên zemanî berê mixabin hezar mixabin ew mîmariya bav û bapîran êjdî wekî befra heyva gulanê çawa dihele. Û ew xaniyên me yên kevn ên mîmariyên bav û bapîran jî wisan bi roj bi roj bi dehan tên hilweşandin. Ev kelûpelên hûn tu zêde dibînin hemû di bin de dimênin. Te em ê çi jê bikîn yani? Ji wê çendê lez û bizavik yanî windabûyînekî ew ê nirxên me yên ên welatê me ne vane hemû bav û bapîrên me bi hezaran salan bi vane jiyane. Evane pêşeroj mesela wê wê tiştekî wê bav û bapîrê xwe wê çi bibîne wê çi bizane? Belê. Bica ji wê çendê min girîngî belê. Min bi heft zimanan wê derê nivîsandî yanî eger sibê problemek derbikeve çima tu şeş zimanan tehemil bikî tu zimanê kurdî wê derê tehemil nekî. Ew ji bona ku pêşîlêgirtina ji wê çendê bû. Baş e camêran dengê xwe nekirin. Qaymeqam hat, midûrê emniyetê hat, serbazê leşkerî hatin wê derê. Em bêjin çi dibêjin lê bînbaşê. Belê. Dengê xwe nekirin, negotin çima kurdî heye. 4-5 caran wisan xwe ji min re çevandin. Got hem got seni kutluyorum. Kimsenin düşünmediği, yapamadığı şeyi yapmış. Pîroz dikin, kes kesê ku nefikiriye te fikiriye. Okey. Belê belê yanî bi rastî jî yanî gelek heta yanî ne carek ne du car sê car qaymeqam got kerem ke were çayekî me jî vexwe ez te pîroz dikim yanî tiştek wisa. Lê baş e hatin çay vexwarin lê divê piştgiriyê te bikin. Ê qey ên me gelek piştgirî dikin ku ew bikin. Êva êva ême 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 destê wan de wisa zêde wisa em bêjin derfet tune. Yanî baş e hatina qaymeqamê ji bo çi ye? Yanî ji bo çi hat? Yanî ku wisa hema xwe bide îşan ku eva ez li vir im yan çi? Zanî muzeyekî wisan di derekî biçûk de min ez neşêm yanî wan ber bi çav raçav bikim paşguh bikim min wan dawet kir. Min di muzeyê de hem wêneyên wêne jî çêkirin pêşangeha wêneyan û gel muze. Ji xwe ji wê çendê ya got tamam me muze fam kir tu ewqas wêneyên tên profesyonel jî got me nezanî tiştê wisa ne. Ji wê çendê gelek keyfa wan hatê. Ez nikarim wan paşguh bikim bêjim yani hema bi serê xwe wê bi sibê bêje we te xêr e yani tu van tiştan. Belê min wana dawet kirin. Rast. Gorên kerem bikin gelî gelî keyf wan jî hat. Min got min heta vê derê anî yani ez xwazim hûn dest bavêjin min yani ez ne dew ne dewletim ne rêxistinekî ne tucarim ne esnafim yani ez bi bi îmkanê xwe yên xanenişîn min aniye vê derê ez de û rast gelek deyndar in ji yani lê bi saya hinek însanan em bêjin yani gelek hinek xem xwemxur Welatiyên me yên li Ewropa çi li vê derê jî alîkariya min kirin. Yani ne ku mesela bêjim me bi tenê serê xwe barê min sivik kirin. Ez deyndar bûm gelek deyndar bûm lê gelek em bêje heta te jî mesela alîkarî da min û gelek kes dî jî ez ê vana rojekî bên min ji xwe vana yek û yek min hemû navê wan nivîs Hewce nake tu wisa bi nav bi nav bideyî xuyakirin ji ber ku wek te gotî ev ne tenê karê te ye divê bibe karê me hemû kesan bi rastî dizanî. Min navê wan kî kî tayek tayek alîkariya min kiribe min navê wan nivîsiye. Di rojekê înşallah wextê wextê wî hat wextê pirtûk çêbû ez ê vana hemû navê wan tê de binivîsim. Divê alîkarî çêbe. Divê alîkarî çêbe. Belê belê. Yani çünkü ev müze ne müzeya min e, müzeya her kesî ye. Bêguman, bêguman. Çand çanda me hemûyan e, huner hunera me hemûyan e, dîrok dîroka me hemûyan. Ji bona ku ez para qazanc nakim, bi serbestî ez bêjim yekî. Yani yekî wekî te kasa dolar bide min ez deyndar im. Yani tu çima nadim? Yani nikarim ez ji her kesî re bêjim. Lê ew ê navê min lê diçin, ez ji wan re dibêjim. Hinek didin, hinek nadin. Yani canê wan sax be xem neke. Yani çünkü ji bona ku ne ji min re ye, ez bi serbestî dikarim û ez pere jî qazanç nakim li vê derê. Mesela eger min li vê derê bi bilêt van tiştek va, a heqê wan nebû ji xwe rêyê min jî nadigirt ez bêjim yekî ka alîkarîkî bide min. Rast. Rast e. Rast e. Ez xwe bi ser navê xwe gelek gelek kedek pîroz dibînim wek min gotî û te wextê xwe dayê û tu didê û bi rastî jî min nebihîstiye heta niha ku kesek wisa bi salan vî vî kedê bike û ez dizanim ku armanca te çi ye. Lê lê ez dîsa jî vî pirsê bipirsim û mijara muzeyê derkevin ji ber ku karên te ne gelek din jî heye divê em ser wa jî biaxivin. Yanî te ji bo muzeyê çi dixwazî? Ez wê bêjim. Valla muze çawa bixwe. Roj her roj dolar bilind dibe. Erê. Hesabê min ji tê mesela min jî însanek mesela ya 100 dolar bide ji berê min jî 8000 lîre dikir. Anaha 700 dolar bûya yek û 700. Ez dikarim hefte kelûpel jî pê bikirim. Deynî min heye yani hinek deynî min bêxêr heye. Ne mexsed yani mebesta min eger mesela bêjin yekî dest xwe bavêje me. Bawer bike ez ê wê muzê aniha ji xwe em bêjin di bakur de muzeyekî wekî win nimûne nîne lê bes însanekî ev destê xwe piçik bavêje min. Belê. Ne bavêje min. Wek sponsor, ne wisa wek sponsor tu dibêjî. Sponsor yanê em yanê ez ê wê muzê min gelek tişt diyar kirîn, tezbît kirîn ha wek niha mêze ez wekî tu niha dibêjî. Eva min ji Diyarbekir peyda kir. Gelek tişt çi li kû derê heye. Min evane hemû tezbît kir lê ez nikarim quweta min jê nagitin. Ez dizanim em xanenişîn ma maaşê me jî wisa em tenê îdare xwe dikin. Yanî mexseda min alîkarîkî biçûk bête kirin ez ê wê muzê bi qat çêbikim. Min çunku berê berê tu mesrefa wî jî nîne min xanî min xwe min xwe bexş min bexşê muzê kiriye û min tu pirsgirêka kirê jî nîne av û elektrîk nînin yanî ji ber ku hinekî deynê min hene ez nikarim tiştekî dî bikirim. Welhasil yanî sponsorek hebe em dikarîn zêdetir dewlemend bikin. Hêvîdar im û dîsa jî çiqas ku destê min jî bê ez jî li vir im. Dixwazim alîkarî bikim çiqas ku destê min hatî. Mijar berê ku em biçin mijareke dî gelek gelek kenê xwe min dikirin wextê ez ketim wan govan di nava wan rêxê de ez du caran jî bi jeh ketim. Ez ji wê govê çûm gova dî ji gova dî çûm ca ew bêhnê buxar serî min girt ez zehîrlenî bûm. Bi jeh ketim sê çar roj ez mam di nava cihê de vêca Ew kêç bi hezaran kêç hatin. Ya bî bêloma min kêç geriyê goyan de min hemû azad kirin. Qaymeqam erê wê. E, wextê emniyet müdürî hat wê derê min got min got birêz filan kes min got zanî min di geriyê goyan de min got çi min got min di nav min got kêç di geriyê goyan de min hemû azad kirin. Me hemû berdane kolanan. Eyvallah. Ay te baş azad kiriye destê te xweş. Lê ey wek min gotî dîsa ew zehmetiyê ku tu dikêşînî haya kesî jê tune. Yanî wisa mirov wisa dibîne ku te hema wisa rojekî de ava kiriye û rojekî de hemû tiştê berhev kiriye û kom kiriye lê ne wisa ye bi rastî. Divê Kenê xwe min dikirin got bûyî çöpçiyê me xwe îş li Batmanê qediya tu hatî bî bibî çöpçî. Vêca kenê xwe min dikirin zarokên wan bûn bû bi ku zava hatin telefon Heger destûra te hebe em dixwazin wê derê albûma xwe bikişînin. Min got tê bîra te wekî diya te digot wa tu bûyî çöpçî. Dest xweş bi rastî her bijî. Îca pêşiya ku em em bêjin dest pê mijarekî din bikin em bi rastî dengê te jî pir xweş e. Erê tu naxwazî wisa xwe wek dengbêj bidê naskirin yan bîrî te bêj Em jî dijîn bîrî te ew stranê ku berê tê digotin. Ez bi xwe dengê te gelek hez dikim û ez zanim gelek kes jî dengê te hez dikin. Ji xwe me di wek klîp jî çêkiriye ser wî Şehmîranê. Em dengê te tiştekî guhdar bikin ca berdewamê mijarekê din bikin. Erê? Ma ew klîp ne klîpa min bû lê bû ya min ew komekî ya keçên Batmanî Erê xwedî tu alîkarîkî bidî min. Keç û xortên me ji tê de heye û kulîlka Heskêfê jî heye. Ez ji xwe kulîlka Heskêfê got em dixwazin me komek ava kiriye tu jî were em bi qirika gewriya Botaniyan ji me re yekî bêje em ji çûm min ji we re got Vêca klîp bû ya min hat got ya got mamosta got me negot em ê kişta re klîp çêkî. Erê yanî tu tê de daxuya rast e gewriya gewriya we yanî dengbêjiya we pir cuda ye û Ciyayî ye belê. Nehatiye terbiye kirin. Wekî Bila neyê terbiye kirin, bila her wiha bimîne. Li gorî enstrûmenan nehatiye terbiye kirin û perwerde kirin lê ma ez bêjim. Ew stran strana Şehmîranê ji beriya di zemanê Urartuyan de. 2800 sal ber niha keça qiralê Urartuyan gelekî bedew û ciwan û şîrîn e. Şert dêne pêşiya xelkê dibêje hecî şertê min hilêne ez ê keça xwe dimê. Ew coya coya Şahmîranê heta hêj niha li Wanê coya Şahmîranê heye. Belê. Ev stranekî dîrokî dûr û dirêj bû. Gelek xweş bû. Klîbekî gelek xweş bû. Stranekî gelek xweş e. Destên we û kedên we xweş. Îcar zindî guhdarî dengê te bikî fermî. Ez kîjan bêjim? Yek dibêje Ezîz Haco Özdemir dibêje Evîn Xan tu Xwedê bila Seyda Goyan bi du sê. Payîzokan bêje. Ha. Qayta ku dengbêj. Ez ê ji kekê Ezîz re paşê zindî rû bi rû jê re bêjim. Ey baş e. Ser çavê min. Tu bi xwe hilbijêre. Strana Şekir Axa ez ê ji we re bêjim Bêrîte û 7 8 varyant meqam melodiyên vî hene. Li ba me ji çar bi çar varyanta tê gotin. Baş e, her çar varyantan bêje, tu dikarî? Yani ez Pisîk zehmet e. Ez ê meqamê bêrîte bêjim, bi meqamekî bêrîte û meqamekî em bêjin dawetan. Bêrîte dixwaze ez ê behsa bêrîte kin çima wateya bêrîte çi ye. Bêrîtebêj alîkarê dengbêjan in. Di wextê koç ku dîwanan de dengbêj tên stranê xwe dibêjin mesela stran tu dizanî yanî herkes zane stran dirêj in. Hinek jî heta nîv saet jî dirêj dikin. Vêca pênc şeş dengbêj bihizira her yekî stranekî bêje baş xwe du saet sê saet xelas. Belê vêca ew koç ku dîwanan de wextê em bêjin ji bona ku ew çol nebin ji koç ku dîwanê dernekevin ew kesên wê derê beşdarî kirî. Ev vêca hingî bêrîtebêj dikevin erkê xwe tênin cih. Bêrîtebêj ji du ji çar mînîmum du çar kes in. Du ber du davêjin ber hev û heta 20 20 bi 20 bi 20 10 bi 10 çar bi çar ferq nake yanî herî kêm çar e. Bi du kes dibêjin du lê vedigerên û dikarin bêjin pênc bi pênc jî bê gotin. Vêca her kes kari bibe bêrîtebêj. Wekî em bêjin Piyasê de her kes strana distire. Lê ama nikare bibe hunermend. Her kes dikare bibe hunermend dengbêj, her kes dikare bibe bêrîtebêj. Her bêrîtebêj nikare bibe dengbêj û her dengbêjekî jî nikare bibe serêlîbêj. Rast e. Her bi rastî jî wisa ye. Ji ber ku gava ku bêrîte dibêjin dedî ne ji ber ku ne stranbêjin yan hunermend in carna wisa tiştekî taybet derdikeve dedî hinek bi tonekê din hinek din jî bi tonekê din wisa harmoniyekê jî çêdibe. Hemû kes li gor xwe dibêjin lê tiştekî pir xweş derdikeve bi rastî. Belê. Yanî em bêjin serêlî Ayzok, evane lûtkeyê hunera kurdî ne, ê dengbêjî ne çunku ew meqamê wan hinek jê biçikî zehmet in. Hin her hemû dengbêj nikare wan stranên serêlî. Em goyî û Başûrî Kurdistanê dibêjin serêlî û Şirnex dibêjin deng payîzok. Payîzok û dengbêj û lawje evane hemû yek tişt in. Wekî zarok, mindal, minal, sabî, gede. Rast. Belê. Ez ê ez ê Şekir axa şore bêjim bi meqamê dîwanî ha bêje ew dengbêj wextê ew bêrîtebêj stranê xwe dibêjin ne tam rîtmîk in û ne jî ê dengbêjî. Naverosta wan in. Ew wextê dibêjin deşarj dibin û dengbêj diçin çixara xwe dikêşin îstiraheta xwe vedixwin herê. Belê rast e fermo. Hoşenge şenge şekra şenge Hoşenge şenge şere sor şenge Çûme dîwanê hey dîwan û tenge Hatme dîwanê hey dîwan û tenge Hey şekra kuştin hey wer toşyan denge Şêrê sor kuştin hey artoşyan denge Hey de bênin bênin hey şekra bênin De bênin bênin hey şêrê sor bênin Ser milgerana hey mila werênin Ser milgerana hey mila werênin. Hênav sera şaxê havîne hîne Şekra hat û heswara me hîne Şekra kuştin her wertoş yaşîne Şekra kuştin her wertoş yaşîne Ev meqamê Bêrîta. Min hinek hinekî zehmet e meqamê dîşan. Hoy şenge şenge mehelêlê şekirağa şenge mehelêlê şekirağa kuşti gura dîna. Ev meqamê dawetan dawetiye. Bigorin meqam zehmet e yanî nayê bîra min. Tu zanî mirov ser wê konsantre bibije heta wa dî tê bîra min. Yanî çar meqam. Heta ku te karî. Belê, fermo. Belê. Nayê bîra min niha. Hoy şenge şenge. Belê belê ez bêj de heşt varyantê wî heyîn. Î ez zanim heşt varyant in. Belkî hêj zêdetir jî be. Belê belê. Lê eva bêrî te min gotî bi meqamê me yên navçeya Goyan dibêjin. Bi akê herî ê em bêjin dilşewat ji ew e. Evîn dî wekî em bêjin kirîna meqamê dawetan wekî em bêjin zekî kuştin ber malana yani rezalet e. Bîngol Şewtî berî heta niha ez pir bala min dikişîne ku ku li ser vî stranê govend digirim bi rastî qet min tê negihiştiye Bîngol Şewtî min ji domane û wisa Belê belê. Belê. Nizanim. Belê. Balkêş e. Yanê te ser mijara dengbêjî dest pê kir. Em jî di wî mijarê de berdewam bikin. Ez zanim ku xebata tenê yek ji wan jî gelek pîroz ku ew e ku tu dengbêjan wisa yek û yek peyda dikê û dengê wan arşîv dikê. Belê min pirtûkek ya antolojiya dengbêjan di sala 2012 de hatiye çap û belavkirin. Ji gelek dengbêjan em bêjin dengbêjên Botan û ê Xerzan û Diyarbekir jî rehmetî Seyîdxanê Boyaxçî jî tê de min pirtûkek wisan daye çapkirin û berdewam e xebatê min ê derbarê dengbêjî de jî berdewam e. Berdewam e. Belê belê ez her kar dikim xebat dikim. Pir baş e ji ber ku bi rastî jî dengbêj dengbêj dengbêjî ji bo min jî gelek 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 giring e. Ji ber ku yanî dîroka me bi rastî jî deng dengbêjan wisa berdewam kirine û bîra me têxin û hemû hemû gotinên wan watedar e. Lê car vîdeoyekî dîsa min peyda kir ku te di arşîvê de wisa sê cure cureyên dengbêjiyan em bêjin qirik dîsa wisa tomar kiriye. Min jî xwest ku ez di vî bernameyê de wî vîdeoyê pêşkêş bikim. Erê tu dixwazî tiştek bêjî ser yan? Belê, ez dixwazim ser wê texmînan ew 2019 li Zankoya Şirnex sempozyumek derbarê dengbêjan de ava kiribûn û ez jî dawet kirim. Ez çûm wê derê mijar dengbêjî bû û ez ji lêkolînerekî ser dengbêjan bû. Min mijara xwe wekî wê derê mijara min ser dengbêjî bû. Hinekî bi zanistî min lêkolînên min ên em bêjin profesyonelî ser dest nîşan kiribû. Li wê derê min pêşkêş kirin. Yani bi rastî ji pêşî jî min xwe wisa ez tirsam yani min got wana profesor in hemû ên di asta unîversîtê de ders didin ez min dîsa di korikek kuxkîkî de min xwendiye ez ê çawa di nava van kafirane de ji xwe jê xelas bikim. Erê ja evane hemû tabî Dirêj dirêj diaxivîn yan em bêjîn akademîk diaxivîn û lêkolînên zanistî li ser kirin tişt digotin. Dor hat min ez jî rabûm min ew amade kir. Min jî got yanî wekî ew tina bête weşandin ew karîgeriya jînge li ser fonetîka dengbêjan. Min wê derê min ew îzbat kir belkî yekem car e ew bala raya giştî hat kişandin. Ew vîbrasyona di dengan de ew jînge, cografya tesîra xwe li wan wê vîbrasyonê dikitin û lerza dengan dike. Min wê derê bi mînak û bijîn mînaka hem dengbêjan û hem ji li wê derê ew grafîka wî ji min wê derê wan da wisa ji wan re got. Wala min berê xwe da hemû rabûn ji bivin ji min re çap kirin. Ez rabim wa rabim gazê birabim min got belkî. Her bijî rastî. Vêca hatin min pîroz kirin got belê em bi teorî me em va tiştane dibêjin te hem bi teorî û te hem pratîk tu di nava gel de te ev xebatê kiriye em te pîroz dikin belê. Her wiha ez jî pîroz dikim bi rastî. Em vîdeoyê binêrin hinek pirsê min hene li ser vê dengbêjiyê. Fermûn. Hetanî xorê xwe lê wey lê lê may. Hey lê te mazî maxînê derîna jêlil têtina. Hey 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 lê Welata milat Ay vele Qaytane kulan û xema hicrane Ay hay hay li ser dilicê kul devrî hay hay nabeş Vay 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 Wez evdalik xwedê xizmeta mîr û hacima wezê nake Ji xeynî xwinqane dîne bi îslamê şev başa herdu mezûl kirî heyfa bi min bi min. Ere kekî gelecan eger bi tune deriste gunda da ilmi fer ilmi pirstikî Ez ê bi sofî me seyîdim şêxim hecî me nawalla sertîm û siryam û hekîmim lokmanim profesorim Mehmed Elî Değirmen ez operatorim. Ez ê bi carekê destê xwe ser sînga te bibim bînim yanî me gişaretî ye. Ax rebî hetanî sibê wî ax wî wî derdê te bizane. Dibê bavê firya qurba îro dinya ewrê. Lo nabisayê wey li min ê. Lo lo bavê firya were gemê duakê bixwazin. Ji Xaliqê Keremê bira bibe bilindahî wey li min ê. Bavê Ferya wir destê min bigire birevîne bavê xeta Sûriyê nav Erebê reşê daw berdayî cezaryo. Çi xweş bi rastî ez ji xwe ve çûm. Her çend wisa gewrî û qirek û herêm cuda bibe jî dîsa dîsa ê me ye, dîsa wisa ez hestiyar dibim bi rastî. Lê ez ji te bipirsim, erê di gewriya herêmê te de gelek cuda ye, lê tu kîjan herêmê wisa hestiyar dibî, dixwazî wisa guhdar bikî? Heye wisa tu hilbijêrî? Yanî ez nikarim tiştekî wisan bêrêzî bikim bêjim wila ez Yani ya de falan falan deverê ji falan deverê çêtir e. Mesela hinekî mesela hinek bêjin rehmetî Şakiro şahê bilbilan yani şahê dengbêjan e belê şahê dengbêjan e. Lê şahê dengbêjên devera Serhedê ye. Belê. Ne şahê ne şahê dengbêjên devera Botan e û an jî devera çunku Kurdistan gelek mezin e. Belê. Eger bibe şah lazim e Hukm yani ew gewrî bikaritin hemû miqaman bibêjitin heta heta ku bibe şah. Belê şah e, şahê Serhedê ye. Hema her şahek di devera xwe de jî şah e. Belê. Yani eger bêjin şahê dengbêjan ez heqa ez neheqî li li Seyîdxanê Boyaxçî dikim. Li Salihê Qubînê ez ê bikim. Li Salihê Şirnexê ez ê bikim. Mehme Arifê Cizrawî bikim. Evane hemû hemû şah in. Vêca her meqamek kulîlkeke, rengeke, Amedî xweş heye. dewlemendiyeke belê. Ji wê çendê hemû meqam ji bo min ferq nake. Ji wê çendê yanî ez lêkolînên min ne tenê em bijê teng e. Li her çar parçeyên Kurdistanê bo min ferq nake. Ez hemû ji reng û reng dibînim. Yanî karê te li ser her her çar parçeyê Kurdistanê jî heye. Dengbêjin ku li Rojhelat jî û Başûr jî Rojava jî te peyda kirine. Yanî ên Başûr min peyda kirin mixabin dil dixwest ez biçim ê Rojava û ên li derên dî belê çunku yanî îmkanê min wisa nîne. Lê ew xeyalê min de heye yanî nayê wê manê ez wan paşguh bikim. Belê, fehm kir. Pir baş e. Baş em dikarin wisa bi dengê te jî Erê. Ez ê tiştekî dî jî bibore. Ez ê meqamekê bêrîteyek dîsa bêjim. Ev bêrîte pentatonîk jê re dibêjin. Ev pentatonîk ji beriya mîladê 4000 salan li Çînê di kêm neteweyekê de hatiye destnîşankirin. Piştre hatiye li Hindistanê ew jî dîsa di kêm netewek de piştî Çîn hatiye wê derê. Û dû re jî em bijîn Rojhilata Navîn li Kurdistanê li Botan, navçeya Botan em bijîn devera çiyayî ên Goyan û em bijîn heta ên Başûrê Kurdistanê ser hudûd ew gundên wê derê. Meqam ev ê pentatonîk li wê derê jî hatiye keşifkirin û paşê hinekî gotine kopî kirin û belav bû. Belê, yek ji wan ez ne muzîsyen im. Ji wê çendê tecrûba min jî nîn im belkî eger hinek hevalên hevrêyên muzîsyen hebin vê derê guhê xwe bidinê. Ez ji devê muzîsyenan ê ku di pirtûka min de yanî evane tesbît kirîn gotin bin pentatonîk ez derewkerê ji devê wan im. Erê. Hey zerînê, hey zerînê, hey zerînê, zelbazenê, ew çûçika ser hêlînê, hey hey zerînê, zelbazenê. Hey zerînê, bêriya me hay, hey zerînê, zelbazenê. Hey zerînê, bêriya pêşê, hey hey zerînê, zelbazenê. Biska berdariş berişi hey hey zeri zeri ev keçi garengar mişi hey hey zeri zeri. Qediya? Gelek xweş bû, gelek spas. Her bijî. Lê ez dixwazim Bêrîteyên devera navçeya Goya. Erê, erê. Ez bêrîteyan gelek hez dikim lê ez dixwazim bi dengê te zindî dengbêjî jî bêjî dixwazim. Ya wallah ez ne dengbêj im. Yani Ez zanim tu ne dengbêjî lê dengê te xweş e. Belkî temaşevan nexwazin yani em tiştek dî biaxivîn. Ez bawer nakim ku temaşevanê me bînerê me nexwazin. Min gelek ji bîr kirin. Ku bîra te de hebe, ku bîra te de nebe em dikarin waz lê bînin. Yani payîzokekî piçûk ez ê bêjim serêlîk. Lele daye maşerda dana bo xware xware. Ah helal Lele da jevetene xotu xoşmerende dünya. Ah baba desti vat أين أحلى إلى المشينا شماهي بطالة Her bijî. Ez wisa bêjim te te gotiya bînerê me naxwazin nizanim çi û lê me ta min Yasemîn gotiya pir dixwazin. Aa silav û rêzê min jê re. Erê silavê me gelek jê re baş dikim be te xwe. Bi rastî dengê te pir xweş e. Her çend ku tu wisa xwe bi wek dengbêj û stranbêj nehesibînî. Em bên ser mijara sêyemîn tu bi rastî jî di vî warê de jî gelek zîrekî wênegirî wêneyan dikişînî û te bi salan e wêneyan kişandiye. Ku ew jî dikeve di di mijara dîrokê de. Belê eva wêne jî wisa dide xuyakirin ku te xelat jî girtine û her wiha pêşengeh jî çêbûne. Barim yekemîn pêşengeh li Batmanê çêbû. Dixwazî em li ser vî mijarê biaxivin dûra wî pêşangehê bidin nîşankirin ka kîjan wêneyên te hatiye daxuyankirin. Fermo. Zanî em xebatên min yani kam xebatên min li ser wênegiriyê jî ew jî di beşa çap û yani ew kulturî ye. Ez tenê çarçoveya min ya wêneyan tenê jî ew jî eger nirxekî wî hunerî çandî kulturî hebe ez wî digirim. An jî gelek mesela ez diçim wextê ez diçim gund ez diçim derekî keçikên modern an jî wekî dî em bi çakê pantolon bê kame jî bigirim ez nagirim yani eger ez bigirim jî yani ez piştî wextê ez çûm ez delete dikim. Ji bona ku dilê wan nemîne ez wisa hema formalîta digirim lê ez nagirim ev tiştê wisan. Evane belê evane ji bona ku evane jî sibê belkî îro hebin sibê nebin yanî her roj roj derekî re derdikeve ev cil û bergane ev jiyana berê em bijîn zozanan dijiyan min gelek evan ev xanî tu dibînî aniha eserê wî nemaye. Hilweşiya. Em bibînî û xaliyê dîsa paşa biçin. Ku em bikarin. Ew xanî nemaye niha çend sal berî hat kişandin ew xanî. Min pêra pêra nikişand ev ev yekî gundiya min e cîranê me jî. Heta min dît go go xwedê tu pere nedî min ez ez nayre tu. Silavên me jê. Ê go vê zivistanê vê heriyê tu hatiye da çeq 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 demekî tu pere qazanç dikî. Di vir de tiştek heye ku tu wêneyê wî dikişînî. Belê belê yanî bi rastî jî ew xwedê tu nizane ya min di vê berhevkariyê de van 27 salê min ez ê di îşkencê de yanî îşkence falan. Ez bawer dikim bi rastî. Belê ew xanê hemû hatiye hilweşandin kabile niha kabile. Evet zozan mı girtin? Evana ji zozan mı girtin? Belê. Zozan mı girtin? Em nîvkoçerin ji zamanê berê em bijî beriya 20 salan berê niha. Belê. Heta seh salan bijî salên notî. Belê. Nîvkoçer bûn. Şeş mehan em zozana bûn, şeş mehan em li gund bûn. Belê. Li gund em bijîn gelek gelek ine pîrejinek pîremêrek mava li gund de. Wekî dê hemû ew gund bar kirin wan zozana. Niha tenê pîremêr û pîrejin çar malek wisa diçin zozana. Îdî hemû bêne bajarê berê. Belê, belê, belê. Fam kir. Û yekem car, ev e yekem car e wêneyekî yanî pêşangeha wêneyan li navçeya Goyan tê durustkirin û pirtûkên Kurdî bi çap û belav dibin û muzexaney yanî em bêjin sê îmzayên min ên yekem li wê derê hene. Baş e. Pir baş e. Ji bo ketên ew keç û xortê me jî ku vê pêşengehê amade kirine em ji wan re jî spasî dikin, silav dişênin. Belê. Ew wêneyê rastî wêneyên xwezayê ye gelek. Belê belê. Evan hemû xelat hatine girtin. Belê. Her li gundeke eva. Ew mexmûr bû. Belê. Eva jî xort û keçên me. Eva pêşangeha Batmanê de wextê hatîn temaşeya belê. Pir baş e. Ev jî keçika min e. Eva keçika te ye? Belê. Silav û rêzên me ji bo wî jî. Spas dikim. Pir baş e. Belê. Çend zarokên te hene? Sê keçikî û kurikek e. Ew keçik keçika min keçika min niha ew nojdar çi dibêjin hekîm diş hekîmiye dibêjin. Ew ên mamoste ye. Kurik jî li Îzmîrê hemşîre dixwîne. Hemşîre hemşîr nizanim çi dibêjin. Belê belê min fehm kir. Pir baş e. Min ji bîr kir ez bipirsim em dîsa dibe ku em dîsa biçin berevajî. Di muzeyê de mêvan mêvanên muzeyê henin tên. Ref bi ref, kom bi kom tên. Kom bi kom tên. Yani Belê kom bi kom. bêjin ji ji herêman tên yan wek ji derveyê welat tên. Wala ji Ewropa hatên, ji Stenbol her derî bêje em bêjin hemen hemen bêjin Stenbol, ji Enqere, ji Wanê, ji Diyarbekir, ji Colemêrgê gelek gelek hatîn. Çi xuyanî çi biyanî em bêjin turîst jî hatine vê derê. Pêr ji televizyona Almanya ARD, niza ARD bû çi tiştî wisa bû. Telefon da ku em dixwazin bên wê derê fîlmekî dokumenterî li ser vê muzeya te dirust bikin. Min got ez niha ne hazir me ez ê Diyarbekir. Talebe tên, talebeyên şagirtên em bêjin lîsê bi kom bi kom tên mamosteyên wan tênin bêjin. Yanî ji bo muzeyê tên yan li wir derbas dibin muzeyê dibînin yan çawa? Dana taybet tên di bibînin, bona temaşekirinê tên berê. Pir. Baş e. Zarok pêt lê pêtir bana zarokên biçûk em bêjin evên sangola sangola çawa bêjin evên heta 16 salî. Ji wan re dibêjin sangola. Tedî îngilîzî dibên teenager, bêjin em jî dibêjin sangola. Evana gelek bala wan dikişêne heta evên heşt neh deh salî keçê kur ev wextê konan de gelek ev xalê min tu xwe dêhkê tu vare derîş min re bak. Zê tabî goyîkî li tu xwe dêkê were derîş min re bak. Were were. Xweş e. Ez Kurdiya we ez bi rastî jî zaraveyê we gelek hez zarave ne. Hevokê we, devokê we gelek hez dikim. Wisa guhê min da pir xweş tê bi rastî. Tên bûkûzava tên albûmên xwe yên bûkûzavatî li wê dikişînin digirin. Tên ere ere ere. Fehm kir. Yani ji gelek em bêjin ji Mêrdînê ji ew Gelek hatin. Ez êdî nizanim bêjim çawa yanî ne ku em bêjin însanê ji rêzê gelek însan em bêjin em bê ji parlamenteran bigire ji mamosteyan heta em bêjin qeymeqam û nizanim emniyet me ewan gelek hatin. Ji Mêrdînê ji Diyarbekir ji Batmanê jî hatin yani wisa. Belê. Ez niha li peyaman dinêrim. Ca mamê me Behram Duman pirsiye. Mamosteyê min e. Ez dizanim erê. Em bînin ser ekranê tu bi xwe bixwîne. Çavê min nabîne. Tu zanî ez divê ez berçav berçavka min jî nîne. Okey ez bixwînim baş e. Pirsa min ji Seyda Goyan re tu kurê Ele Ewdilmecîd melayê herê bi nav û dengê Goyanî çima te dîn ne bijart? Te kelepor û folklora miletê xwe bijart. Fermo. Tu zanî rast e. Tu zanî binemalekê ji binemalekê malmeratên pêşiyên me Pêrizdîn dibêjin. Belê. Gora wî ji li gundê me ya Pêrizdîn zemanê Abbasiyan de dewleta Abbasiyan de wekî niha bêjin miftiyê wan bû. Piştî Ebasî têk diçin, êdî em nizanin xwedî bi xwe de kirin, hotin hotin bi gelê hinda teng re. Ji ji Nêrgiz ji gundekî yên Soran Silêmanî Nêrgiz ji wê hatîn. Hatîn vê derê gelî goyan ev bêje hezar sal e yanî ji Ebasiyan dewleta Ebasiyan bijî neh salî heta niha mamosta ji zanin 34 gundên goyan heye her melayên her 34 gundan ji ji binemala me ye. Ji binemala xwe heta em bijîn mala mala Bedirxaniyan jî malbata Bedirxaniyan jî ew jî dibêjin em wê derê jî em nizanim bi tiştkî hev jî bawer dikin. Yani ev hezar sal e bêje şêx û melayên me gund rewşenbîrên wan ên dînî ayînî ji binemala me tên. Ê min got bes e ma qe heta qiyamet em ê bî şêx û mela. Li vir bisekinî ne? Erê. Eva mamê me be barim bersivê xwe girt. Em silavê xwe jê re dişênin. Û Meta min Yasemîn nivîsandiye dîsa gotiye Seydo ji kerema xwe re ji me re jaro bibêje. Xwedê Seydo nebe. Bêjî. Ez nizanim bêjim. Ne, ne deng bêjim. Yani wek ku ez hevkarî Tu zanî bêjî, tu nabêjî. Baş e. Ne, bi rastî jî ez nizanim, ez nizanim bêjim ji her roja re ev meqamekî Cezîr û Şirnex ew pir xweş dibêjin. Ne meqamê Ez nizanim. Ne meqamê wî ez zanim ne jî gotinê wî ez dizanim. Okey. Aha. Kekê mamê Behram nivîsandiye mala te ava ji bo bersivê te çavên te radimûsim. Mamosteyê min ya orta xwedê ew ji xwe hemû ev sûca wî ez. Min got mûmê ogir berda komê xwe çû rûnişt zomê. Min got em di razemanê orta xwedê da digot devrimcî mevrimcî. Te ogir pêşkêşkarî ji me de kir. Ay Yastar. Bi rastî wext derbas bû lê û bi rastî em hemû ew karên te. Me pêşkêş kir lê ku kêmasî hebe tu dikarî me eva pirtûkê te jî heye lê tu heb heye te pênc pirtûk nivîsandine heta niha. Belê evane stranê folklorîk berga yek û du ne 2007 û 2008 ên stranên ên dawetan in vê derê. Ger CD û dengê dengbêjan û nota bawer ke em bêjin eva di welatê me de yekem car e yanî pirtûkên bi nota hatine çap û belavkirin lê bi CD dengê dengbêjan nehatibû çapkirin. Ev ji bo nasîbê min û niha jî ez amadekariya lûtkeya deng stranên folklorîk dikim. Hê ku kes nebihîstîn nêzîkî 110 115 stran in. Ew melodîn ew melodî mirov jê re bihele di tama Tu dikarî li wê dê tu bêjî tama bêhna Asûriyan jê tê dibêjin na wela ne Asûrîn, Suryanîn, na wela ne Suryanîn, Ermenîn, ne Ermenîn, nizanim Kurd in. Yanî wekî hevî diket heye nava hev. Tama welatiyên vê vê navçeyê jiyana tê de jê dertin. Yani heye. Em li bendê ne bi rastî. İnşallah wextek nêzik de. Çaverê bin. Pir baş e. Baş e em wiha bikin em bêjin projeyê te nû henin ji bilê ku em ev pirtûka ku te qal kir yan tu tu dixwazî çi bikî yanî erê muzeh wek te gotî heta te cihek anî te çi dest te de hatî te kir ji vir şûnda êdî divê alîkarî jî hebe ku tu pêşve bibê yan jî muze pêşve biçe. Çi dixwazî tu bikî pêşerojê de projeyên te çi ye? Yine yani dizanî projeyê min çi ye 27 sal ez li ser çand û hunera folklora ber bi wendabûyînê ve diçe. Ez ê tiştên nû hîç hewce nake. Ew çimku çima min vî bijart min got her malekî de her mal hemû siyasetmedar in. Têra xwe siyasetmedar me Kurdan têra xwe siyasetmedarê ne. Lê di alî folklorê de em em yani me haj xwe nema hemû bû lêhî û av lê da çû. Xwe ez ê alî folklorê hilbijêrim. Qeneba ev siyasetmedarê me tiştên me hene bila ev ez ê vî karê ber bi wendabûyînê ve bibijêrim. Çimku Me tu siyasetê jî em çênakin. Bi rastî jî miletê Kurd ji siyasetê çênake. Em tehemil nakin. Yani êk yekî dibêje tu xeletî cehne te dibê tu xayînî yan jî dibêje tu xayînî nizane çi. Ê ne tu xayînî ne ew xayîn. Armanc û hedefa we yek e lê çima wisa nivîsan em yani bêserûber tiştên ku mirov heq nekî lê evane dibêjin. Ja siyaset û çand Min gelek cara gotiye wekî miqnatîs edî aliyek dikişêne xwe û aliyek jî tu çi bikî dinyayê de ew ji hev nagire. Min got Xweda vî hev nage eve siyaset e lê ew êdî kultur e. Ez ê vî bikişînim çimku min gelek car li nav li muzê Kerîmî Dengbêj ma anî wê derê. Yek jê Dengbêjekî me yê nû nû li xwe dike, dike nav Heydera gundê me. Min wê derê canan ew şeva dengbêja min hazir kir ji du alî mesela em bêjî 180 pile ji hev dûr. Ên ku sempatîzanê vî alî û sempatîzanê wî alî. Hatin milê xwe mil bi mil ji vê re çepik û stran digotin. Min berê xwe dê ya min got ya abê evane ji derve Firsat bibînin yek dê yekî di saniyê de wê wê îmha bibe wê têk bibe. Ama li vê derê ev stran stran gelê hevbeş e yanî stran ê hevbeşên malê gel e. Li vê derê bi hev re çepikan û stran bi hev re dibêjin. A min got Xwedê ez ê riyekî bi baş de û ez ê berdewam bikim. Rêyekî pir pir baş e jî ez ez viya bêjim. Lê dixwazim viya jî bipirsim erê rast e armancekê te yek jî ew e ku tu van kara karên dikê ku em bêjin zarokên me xort û ku xort û keçên me ku berdewam bikin em em bêjin dengbêjiyê nas bikin ji bîr nekin û nizanim çi lê li gor te çawa ye civata bi taybet li bakur çawa ye xort û keçên me li ji bo dengbêjiyê em guhdar dikin yan hez dikin yan çi astê de ye li gor te? Ez dibim berbat im. Yanî ez pêşeroja dengbêjan nabînim. Û gelek jê em bijî huner devî me nagê ez bêje hinekan jê hunermend lê evane hunera dengbêjiyê jî têk birin. Ez tiştekî dî jî bala we bala raya giştî bikişênim. Tişta ku di welatê me de destkarî lê nehatî kirin nîne. Tenê dengbêjî. Destkarî li dengbêjî nehatiye kirin. Ew jî çima? Çimku nikarin wê têk bibin. Lê me bi xwe ew dengbêj me têk bir. Me Seyîdxanê Boyatî jî li wê de yani halibî çi mesaj da. Hinek hunermend rabin bê ez ê modernîze bikim. Ê la ma qey tê çî strana Şakîro tê çima modernîze dikî? Yani kirin kirin û dîsa Kurdên me çepikî lê xistin dîsa. Here bi xwe tişt tiştek bike bike rap bike caz bike çi dikî bike. Lê heqê te nîne. Diherimînî rast. Belê belê. Rast. Abî ji wê çendê ji bo ji ber ku dengbêj jî bi rastî jî di asta yê sekeratê de ew teşvîq jî nayê kirin heqê wan bi rastî jî nayê dîtin û heqê dengbêjan jî nadinê lê xweyî dernakevin. Lê ew jî qedera dengbêjan e tu zanî min carekê di derekî de yekî Kakşar Oramar bû bawer ke lêkolînekî ser Eyşe Şan kiribû. Vêca hat ji min jî şîroveyek ji min jî xwest. Ya min got wela dengbêj yanî bi rastî jî çawa ku wextê mirov xanî çêdike kevirê herî baş mirov didan ditîne di temelê de ji bona ku tu avahî ser bi ewle û bi dilxweşî ku neyê hilweşandin demeke dûr û dirêj tu xanî xwe li ser ava bikî çi kevir û çimentoya baş heye mirov di temelê wî de di binyana xanî de mirov direşîne. Ê min got dengbêj jî ew in. Tu çi bikî di bingeha deng çand û huner û nirxên nîştîmanî de hatine di bingehê de ne. Hûn çîmento xerca temelê vê ne hûn çi bikin dinyayê de navê we dernakeve. Em ê li ser we ya me ya ji milê me ve tê. Em li ser aniha gora rehmetî Şakiro, Seyîdxanê Boyaxçî, Mehme Arif Cizrawî û Seîd Axa û gelek bi hezaran Nesrîn Şêrwanî ya girîng ew e em li ser em li layiqî wê stran û wê hunerê em wekî çawa arkeolog bi firçe nayêne ku zarar bidin û ew divê em jî wisa li ser gora wan li ser em li ser wê nirx û ew emanetê wan em bi layiqî wan geşepêdan pê bikin. Eger em wekî wan jî bîn tu geşe ev ne pêşketin. Rast. Lê wisa nayê kirin. Ne xema wan. Stranê me belê belê stranê me yên dawetan li navçeya me ya Goyan 20 mamoste ji zane 20 cure leyskên dawetan hebû. Bavlekan bûn, Heysêmê lê bû, nizanim Şamêran bû, ê pêş û paş dileyîstin. 20 22 cure hebûn, aniha hemû kirine qurbaniyê şabaş û bexşîşan. 24 saetan meşk bike lê lê lê. Sazê elektronîk û bi rastî qet tam nade wek dewetê Yani vêca ya herê em bêjin tamam ew wisa bû. İnsan ki jî nabêje ya ma qet ev stranê ma qe me hema serê sibê heta mexrabê em ê hema meşk bike yani tilî bikişînin. Yani stranê me wisan qetil kirin. Mixabin. Mixabin. Lê lê dîsa jî em kêm jî bin divê em wan biparêzin. Divê em biparêzin bi rastî. Ji bo mebesta min ew e yani ez orjînalîteya wan arşîv bikim ji mirinê rizgar bikim rojek ev pirtûkane belê belê yani ew çend xirab bikin çiqas xirab bikin ev Pir xweş, wê rojekî rûyê wan bikeve xwediyê wan wê derkevin wê bêjin te stran te qetil kiriye va ev ji te re dîrok wa çavkanî belê. Bi rastî karekî pir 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 watedar e. Ez ez çawa bêjim ez mehçûb im ku ez jî nikarim wek te bikim. Ew xwezî min jî bikariya û divê em erkê xwe bikin em hemû bi rastî ku. Ku neyê windakirin. Ku ew bên windakirin ji xwe em ê jî bên bên windakirin. Ji ber ku bi rastî wek ez hema hema hemû bernameyê xwe de jî dibêjim ev nirxên nû ciwanên nû xurtên nû hê jî gelek bin tesîrê Tirkan û Ereban û Farisan in. Pir kêm henin ku wisa tiştên xweş çêdikin berhemên xweş çêdikin lê ez gelek xemgîn dibim ku kêm in, kêmasî in. Belê. Em dergê de tiştekî guhdar bikin tiştekî dawî ji ber ku bername jî hêdî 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 bi dawî dibe. Ez ê stranekî ya eva ev stranê min gotin heva hemû di pirtûka min ya pên sêyemî de berga sêyem de wê bête çapkirin. Ez ê yek ji wan jî yên min ji Kerîmê Findî dengbêj Kerîm min girtiye. Gelek gelek car min li wî me vokal jî kiriye me avêtiye ser hev jî ez ê wî ji we re bêjim. Baş e. Belê. Xwezê ev bateriya min xelas bû. Aha. Nexede vê gavê. Hindik maye. Bername bixede. Hoy germe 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 Aliye babê mo germe Sê sad mir hatin serme Sê sad mir hatin serme Revîn bû mîran şerme Revîn bû mîran şerme Hey sore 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 Aliye babê mo sore 300 mir dibijore Aliye babê mo sore Revîn bû mîran qare Revîn bû mîran qare Hey dome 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 Aliye babê mo dome 300 mir bûne kome Revîn bû mîran lome Îza me eva gotibû an nayê bîra min. Xem nake. Ku te gotibe jî xem nake. Belê em hatine dawiya bernameyê. Bi rastî ez têr nebûm. Ez gelek gelek rêz didim kedên te heta vê gavê ku te wisa berhemên û arşîvên û pirtûkên pir bi watedar ku amade kiriye û pêşkêş kiriye û ked daye. Ez bi ser navê xwe gelek spas dikim rastî wek Kurd. Belê û gelek gelek spasî dikim ku tu beşdarê vî bernameyê bî. Pêşerojê de gava ku pirtûkê te derçû em dixwazin dîsa te bikin mêvan ku ser pirtûkên dîsa biaxivin. Û ji ber ku te got ez ê cilûberkê Kurdî li ber xwe bikim min jî li ber xwe kir. Û ji bo roja alayê Kurdistanê jî min xwest ku ez cilê Kurdî li xwe bikim û carekî din jî pîroz dikim roja alayê Kurdistan li me hemû Kurdan. Gelek gelek ji bo te spasî dikim. Gotinên te rê başî bigirim û ez ê gotinên xwe bikim, xatir bixwazim. Em ê dîsa bi klîba Şahmêran biqedînin bernameyê. Fermo. Wala tu zanî te dît yanî hêza hêza cilûbergan jî bi rastî jî yanî têra xwe hêz heye. Eger min heval xwe nekir te jî belkî tiştekî xwe nedikir. Ez cana van cilûbergane digerim diçim Diyarbekirê. Çi baş e erê. Digerim. Çi market çi kolanan de hinek jî mesela wisa berê xwe didin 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 gul dîrekê dikeve a bi hev dikevin. Rast e. İnsan min hêj nedîtiye ez bi van cilûbergane wextê ez digerim insan min nedîtiye min re Tirkî axivî. Hemû bi Kurdî min re diaxivin. Rast. Lê bi cilûbergên dî modern em jî wekî dî min heta ez yekî bibînim Kurdî min re diaxive ez bêjim oh ya Rabbî şukr elhamdulillah dê min diyare wekî ez Avustralya bim ez yekî rastî yekî Kurd bîm. Vêca cilûberg ji qasî kultur, çand, huner taybet cilûberg ji qasî ziman giring e. Mesela ez bi kîlometran bi van cilûbergane yek wê ji dûr ez na gotina xwe jî nekim wê bêje ev e Kurd e. Bi cilûbergên ereba û bêje ew ereb e. Lê bi axaftinê jî ew nasname ye. Heta ez neaxivim kes nizane ez kurd im, tirk im, ereb im. Lê wextê lê bi zimanê min netewa min kategorîze dikin. Li cilûbergê min ji dûr ve min nas dikin ez ji kîjan miletî me. Yanî wisa bûye li li ser axa Kurdistanê jî divê mirov xwe daxuyanî bike ku mirov kurd e ne ku tirk e, ereb e. Ji ber ku pêşiya sala nehwêtan de tê bîra min ku erê min ez xwe nejiyame zarokbûna xwe de li gundê xwe de yan Tetwanê de lê tê bîra min gava ew gundên ku bapîrê min melatî dikir em bêjin gundek hebû li li Melikavayê gundekê çi bû navê Başkalê Li wir hê jî jin û mêr cilûberkê kurdan li xwe dikir. Yanî kirasên fîstanên kurdî li ber xwe dikirin. Lê bawer im piştê nehwêtan de ew hemû qediya dibe ku Ruhayê hinek henin ku mêr dîsa wisa li ber xwe dikin lê piranî caran li ereban diçin. Ez mebesta min çi ye yanî ew cilûbergê me rabûye. Êdî tenê bûye erê wek em dewetan de li xwe bikin yan jî xwe xemilandinê de cilan xwe bikin wek. Nexweş e. Belê. Gotinên te qediya? Silav û rêzên xwe ji medya ên ku ê ku di aniha guhê xwe dayîn xwe didin me û gel Çarpel TV ekîba paş kamerê û hemî yan ez silav û rêzê xwe ji we re pêşkeş dikim. Ez gelek kêfxweş bûm bi beşdariya bernameya we. Her bijî tu. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Ha wela tişkê dî jî eger xêra xwe bibin aboneyê kanala min Seyda Goyan. Bijî. Na na di bîra min de bû bi rastî. Rast e em hemû mêvanê xwe re ez wisa dikim YouTube kanaliya mêvanê me Seyda Goyan em bînin ser ekranê ku Ku bînerên me bibin endam. Her wiha bila dikarin di Instagramê de ji te bişopînin û Facebookê de ji te bişopînin. Lê bi taybet YouTube baştirîn e. Ne wisa? Erê wala. Em bînin ser ekranê heta ku ez xatir bixwazim. Bînerên hêja gelek spas dikim ji bo ku hûn li vir bûn me tenê nehiştin û em ser navê we jî spasî mêvanê xwe dikim. Bernameyekê dîsa gelek gelek xweş û tijî bû bi rastî. Ez dîsa jî bi ser navê xwe, bi ser navê hemû Kurdan Roja Alayê Kurdistan pîroz dikim ji dil û can. Em baş e em rejî vê gavê aha peyda kir di YouTubeê de her navê te Seyda Goyan e. Belê. Ez ji bînerên xwe tika dikim ku bin endamê mêvanê me bi navê Seyda Goyan li YouTubeê. Wek din em bi klîba Şahmêran dîsa diqedînin heta panzdeh rojê hev dibînin bînerên hêja hay ji xwe hebin. My.